Birêz Kurt hûn xêr hatin, xêr hatin Hewlêrê vê panelê. Mamosta ez dixwazim ji we bipirsim. Niha behsa piştî banga serokê MHP Devlet Bahçelî ya di nav parlamentoyê de û projeyek pêvajoyek dest pê kiriye û niha pêvajo şanda Dem Partiyê hat Herêma Kurdistanê û vegeriya û niha carekê din wê biçe cara sêyemîn serdana Îmraliyê bike û piştî wê serdanê tê pêşbînîkirin ku rêberê girtiyê PKK bangekê li banga çekdanînê li PKK bike. Gelo piştî ku ev banga çekdanînê li PKK hate kirin ji ber ku birêz Erdogan jî di kongreya giştî de got piştî ku meseleya terorê li Tirkiyê hate çareserkirin ew dê wê demê pêngavekê din bê avêtin. Gelo pêngavên piştî banga Ocalan yên hikûmetê derbarê pêvajoya Kurd de wê çi bin ji bo çareseriya pirsa Kurd? Ana van prosesa de tiştekî piştî bangahî nabêjin tiştekî. Fakat em dizanin ku berê çareseriyê prosesa berê de her tişt hezir bû. Destê dewleta de her tişt her gav hazir e. Bi xwe lê çek tiştekî yanî obstakulakî yanî engelekî mezin e ber wî. Ew çek danîn çê bibe ez bawer im her tişt hazir e. Berê de em pir tişt mesela kanûnê esasî me hazir kiribû ew piştê çekdanîn ew ê li çiyayê danin çawa werin bajaran û bijînin her tişt hazir bû. Ez bawer im her tişt benda ew keye. Çekdanîn çê bibe tişt hezir kirine destê dewleta de heye. Berê de hezir kiribûn, em bi hev re hezir kiribûn. Ew çareseriya berê hebû yan çözüm süreci em dibên. Vê gavê her tişt hezir bû. Ew ne mesele ye ez bawer im feqet ew naxwazin bi şert çekdanîn çê bibe. Belê. Aniha wekî ku wekî ku hûn dibêjin niha ji bo pêvajoyê her tişt hazir e û hikûmet dê piştî banga Ocalan pêngavên xwe biavêje. Wekî gava yekem meselen piştî ku çekda endamên PKK çekên xwe danîn wê çi bikin, wê bi ku de biçin meselen ev hemû hene gelo hikûmetê ji bo vê yekê plan û projeyek heye? Ya meselen meseleya her kes Dixwazin ku ev e perwerdehiya zikmakî ye. Mesela ew ew gaw kanin bê avêtinin û temsîla Kurdan daha rehet çê bibe ew hazir in. Din yanî ziman derheqê ziman û di heyatê de kullanmışe yanî bînin holê ziman daha geniş daha fereh bînin holê înşallah ew gaw hazir in. Ez de meseleya mezin perwerdehiya zikmakî ye. Ez bawer im yekemîn ew dest pê bike înşallah. Hikûmeta Tirkiyê aniha amade ye gelo perwerdeya mafê perwerdeya zimanê dayikê tiştekî xeber nadin ze berî beriyê çekdanîn tiştekî nabêjin naxwazin bi şartê ew çê bibe bînin holê. Gelek spas. Spas dikim mala we sağ.